Û pêleka befirbarîn û serma qesa Herêma Kurdistan bi giştî kiribû, taybet jî ew deverên çiyayî wekî qeza Akrê. Qeza Akrê yek ji wan qeza ye ku befrek befrekbarîneka yejgar zor lê hatbû. Belê min divêtin amaje bi tiştekê dî jî bikem. Li nav senterê qeza Akrê heta nûke nefit nehatiye dabeşkirin, ev e bû çend salekê tê perê. Ser vê babetê şarezayekê aborî gel min daye. Kak Îmad heke bêye vê rê zehmet nebînin. Min divêtin zanyarî ser hindê bide min boçî nefit li senterê qeza Akrê nehatiye dabeşkirin û cihên dî hatiye dabeşkirin meselen wek dewrûberên Akrê boçî li nav senterê qeza nehatiye dabeşkirin. Yanî Kurdistan hinde bêneft e ku li senterê qeza jî dabeş neketin. Seydo Misen Senterê Qeza Akrê eve sê sal bû sala çarê çî newetê dewze'ên 2019 û 20 û 21 eve 22 dibîte çar sal newetê dabeşkirin. Hesab muberir hikûmetê dibêjin meselen menteqê çiyayî em deynê meselen dewrûberê te Akrê sentera bajarê Akrê ma sentera bajarê Akrê şer menteqa çiyayî ma tu dibînî dew nav menteqa çiyayî de yanî pêr teqrîben 25 bû 30 sentîmetre befrê datîn menteqa ku çiyayî em menteqa sehraya Ser vî babete ew bi cê pisyare ser hikûmet dirust ket ke bû sentera bajarê Akrê nade te ku min gotiye te 2019 20 21 ev 22 yani eke ev sala nede bîte sala çarê ser vî babetey û em hez kein çend xalek ku behs kem ser vî babetey Herêma Kurdistanê vê gavê dî axir raportê te got 450 hezar bermîl difiroşît yani gel salê sê sê roja bidene xelkê Kurdistanê her mal û bermîlek dî berkevî çunke sê fî 450 milyonek 350 hezar Hinde dîf amarê têne ragihandin Kurdistanê milyonek û 300 ta 350 hezar serok xezane tê. Eger salê sê roja biden mal û bermîl li ber kevin. Ev e xala yekê. Xala duyêş meselen me mesfayê teyne ev e pala digo kelekê ya baziyan meselen her du vê gavê qismekî li bo Iraqê şûl dikin. Eger bo herêma Kurdistanê şûl dikin het deh roja tayê vekê. Şên textiyamû Kurdistanê bikin ew nefta bo Iraqê den dene xelkê Kurdistanê mal û bermîl li ber kevît yanî deh roja tayê vekê. Çunke ev her du palê qudreta wa întacî divije derekê perlemanî 175 hezar in. Ger şûl dikin mesela mudde deh roja te heyvekê şên hemû textiya Kurdistanê bikin. Û xala sêş nefit gelek caz bijim eger edalet hebî bîte ni'met ser wî xelî edalet nebî bîte niqmet rastî ser xelkê Kurdistanê biye niqmet nebiye ni'met meselen. Û xala çarîş mesela yekên wezayîfêt esasiyet hikûmetê ew e ke meselen kelûpelêt esasî bi xelkî dabîn kin mesela wekû neft e wekû av e wekû kehrebe wekû panzîn e yani GSF ê rastî ev sala çarê ye hem tê de neft li sentera bajarê Akrê nehatiye tewzîh kirin. Û xala pêncî em behs kein meselen dahatê vê neftê dîf raporta Dîlût behs ket bijît şeş heyvê te ewlî 58 sedê bû kulfa şerîkata çû 42 sedê bi hikûmetê hemay. Yani bi karesata di biwarê aborî de rastî ke 58 sedê bû kulfê biçît û 42 sedê bi hikûmetê çû ke eqreb dewlet mesela ve hikûmeta îtîhadî 10 heta 15 sedê kulfa îstixrac û neqlê çî. Yani ne meqûle tu 57 sedê 58 sedê bû kulfa şerîka 42 sedê bi hikûmetê mît teve. Û xala ku dîj behs ke meselen gelek berpirsê dikurin ser zimanê û bin zimanê wiha dibêjît meselen qeyran e. Qeyran hingî qeyran e dizanin set aborî de wextê dahatê hikûmetê kêmtir bît xercî mesarîfê tu wextê bermîlê neftê 20 25 dolar e. Nehmûka 85 dolar re benûke qeyran niye. Nûke dahatekî zûr e têra herêmê û welatekî dîşe eger edalet û şefafiyetê de hebît. Û ya dîkeş min behs ke em nizanim neftê em firoşîn em dikirîn yani eke em firoşîn بابا نابیت دینداریم یعنی نیت ولاتک دنیای دا نفت فروشید و دیندار بیت کرم. Kak Îmad min divêtin amaje bi hindê bidim. Boçî li dewrûberê Akrê nefit hatiye dabeşkirin belê nav senterê qeza nehatiye dabeşkirin yanî ev bû çi yekê dizivrît hikûmet çi zanyarî nedaye weke kengî dihête dabeşkirin? Xwedê het bêjin dê dabeşkirin bes ev min gote te yanî 2019 20 21 ev sê sal çûn ev 2022 bîte sala çarê sentera bajarê Akrê nehatiye tewzîhkirin. Ev cê bisyar ser desalatdar û îdarakirê ke bû sentera bajar. Hiceta ew bîst menteqê çiyayê dideyne ewlî paşî deyne sentera bajarê. Ew xwe sentera bajarê wekî menteqa çiyayê yanî menteqa deş niye. Tew tu dewrûberê Akrê xir çiya meselen pêr 25 bû 30 sentîmetr befrê hat tê yanî ke derece heraret salib e yanî li Akrê. Salib 5 6 e. Mesela ev cê bisyar ser wan dirust ket rastî ser vî babetê. Destxweş spas bo Kak Îmad şareza li warê aborî de. Belê bînerên şar ev e wan zanyariya bûn ku wekî Kak Îmad jî amaje pê kirî ku li senterê qeza Akrê ev e çar sal e nefit nehatiye dabeşkirin, tenê li dewrûberê qeza Akrê hatiye dabeşkirin.